Silavên dubare û hîviyên demên xweş digel demek diyê li hevgihandina Kurdan, Kurd Connection bi wê hîviyê ne raportên me vê carê ji we re amade kirîn cihê rezamendiya we bin. Ê bi wê hîviyê ku em Kurdan bigehîne ê ku serhatî û bûyerên li cîhanê diqewimin pêk guhorîn, Dexîlê Şemo ji vê rê ji Stûdyoya Dengê Amerîka li Washington DC dê digel we. Bîneran vê carê me ev raport ji we re amade kirine. Demokrat û Komariyên Amerîkî li rêka çareseriya krîzên diravî û aboriyên welatî digerin. Hikûmeta Tirkiya reforman radigehîne. Kurd û rikaberên dî dibêjin ew pirrî kêmasî ne. Penaberên Sûrî li Herêma Kurdistana Iraqê rastî rewşek xirab dibin. Gelo ne demê vegerandina penaberaya yên wê herêmê bi xwe li welatên dî? Lê vekolek akademî bersiva pirsyara me didetin. Daxwaz ji bo reforman di yasayên penaberiyê de li Amerîka. Li Ostrya Nemsa êvariyek rêzgirtinê li nivîskarekê naverokê pertûka wê jiyan û berhemên nivîskarê Kurd Bedel Revo bû. Akademiya Melikiya Swîdê navên wergirên xelatên Nobelên ev sal radigehîne. Silavên dubare gelî temaşevanên demê li hevgandina Kurdan Kurd Connection. Piştî deh rojên girtina pişkeke hikûmeta Emerîkî ji ber cudahiyên Demokrat û Komariyan li hember budceya salê û xerciya hikûmetê, niha hinek nîşanên çareseriyê yên demî xuya dibin. Krîza aboriya Amerîka li van rojan du alî ne. Aliyê yekê ji ber asêbûna bûdceya salaneya federalî di civata nûêneran de ku li dawiya meha neh Êlûnê bi dawî hat. Civata nûêneran ya bi piraniya komariyan li dijî siyasetên Serok Barack Obama ne û bi taybet qanûna çavdêriya saxlemiyê. Parêzyarên komarî dixwazin vê bernameyê pûç bikin û delîveyê dibînin wê bi pesendkirina xerciyê ve peywendîdar bikin. Her digel pesend nekirina bûdceyê li êkî meha deh pişkeka karên hikûmetê ewên karîgeriya wan ne bi lez in hatine daêxistin. Serok Obama digel çend endamên herdu civatên Kongresê yên Demokrat kom bû, di pê re digel endamên Komarî jî û ev e şikandina dîwarên navbirre û hîviyeke ji bo vedîtina çareseriyan. Lê heta tomarkirina vê bernameyê jî derengiya êvariya roja pêncşembûyê Ew pişkên hikûmeta federalî daêxistî bûn. Li heman dem, Serokê Civata Nûneran John Boehner ku ronahiya herî rohn li ser wî ye dibêjitin, Komarî razî ne li ser dirêjkirina demê bilindkirina astê deynan ku li hevdeyê vê mehê ew jî bi dawî têtin bo demê şeş heftiyan û eveya aliyê duwê yê krîza aborî ya van rojan li Amerîka. Berî daxuyaniya Boehner, Koçkaspî got serok bi hîvî ye berê xwe bidetin her pêşniyazekê bo dawî înana berbesta aborî lê hez diketin bo demê salekê bitin û ne li jêr şert û mercên siyasî be. Wezîrê Xezîneyê gote Komîteyeka Civata Sînatoran, Xeletiyeka mezin e eger Kongres heta heftiya bêtin astê deyna bilind neketin heta bikaribitin qerza wergirtin eger na ziyaneka mezin dê bi bazarên diraviyên Amerîka û cîhanê bikevitin. Gelo karîgeriya vê krîza aboriya Amerîka wê çi be li ser aboriyê cîhanê? Me di vê raportê de baweriya şarezeyekî aborî wergirtiye. شیکەرەوە ئاگاهی دەدەن، درێژەکێشانی قەیرانی دارایی لە وڵاتە یەکگرتووەکانی ئەمریکادا کاریگەری خراپی دەبێ بەسەر ڕەوشی ئابوورییەوە و بەتایبەتیش لەسەر باری قەرزەکانی وڵاتەکە. کلاوس لاریس، پسپۆری پەیوەندییە نێونەتەوەییەکان لە زانکۆی نۆرت کارۆلاینا دەڵێ، بەرەنجامەکان کارەسات دەبن بۆ سەر ئەو وڵاتانەی هێشتا لە قۆناغی بوژاندنەوەدان پاش قەیرانی دارایی. Ez bawer dikim xelaya mezin digel tolestandinê jî dê vegerte ve û em ê zehmetiyên diravî û aborî bibînin. Lewan hişdariya ez didem ew e, pirsgirêka bilindkirina astê deyna digel girtina pişkeka karên hikûmetê têkel nebin. لاریس دەڵێت، دۆسێی قەرزەکانی ئەمریکا کاریگەری ڕاستەوخۆی دەبێت لە تەواوی جیهاندا، بۆ نموونە دابەزینی نرخی دۆلار، هەروەهاش ڕۆڵی ئەمریکا وەک گەورەترین هێزی ئابووری لە جیهاندا. قەت بەری نها نەبوویە وەڵاتەکی وەسا مەزنی وەکا ئەمریکا زلهێزا سەرکێشا جیهانێ ji ber egerên teknîkî neşêt qerzên xwe bidet. Hêşta Amerîka welatekî gelek dewlemend e û pare gelek heye. هەندێک ئابووری تریش هەن دەشێ زیانیان لێ بکەوێ. چین نیگەرانی هەیە سەبارەت بەو یەک ترلیۆن دۆلارەی وەک وەگەرخستنی سەرمایە هەیەتی لە ئەمریکادا و داواش دەکا ئاستی قەرزەکان بەرز بکاتەوە. لاریس لەو بڕوایەدایە زۆر وڵات سەختییان هەیە لە تێگەیشتن لەم قەیرانە بەتایبەتی وڵاتانی تاکڕەوی وەک چین و هەندێ وڵاتی تری ڕۆژهەڵاتی ئاسیا. ئاستێ دەینا چییە؟ چما حکومەتێ پێتیڤی بە بلند کرنا ئاستێ دەینا هەیە؟ گەلەک پرسیار هەنە خەلک لە بەرسڤێن وان دگەرتن چونکو ژ بلی ئەمریکا و دانمارک ئاستێ قەرزا لە چ وەڵاتێن دیێن جیهانێ بلند نابتن ئەڤجا ب ڕاستی کەس وێ تێناگەهت. لاریس دەڵێت هێشتاش کاریگەرییەکانی داخستنی بەشێک لە ئۆفیسەکانی حکومەتی فێدراڵ لە ئەمریکا بە شێوەیەکی ئەوتۆ دەرنەکەوتووە، بەڵام ئەگەر لە کاتی خۆیدا چارەسەر کرا ئەوا دەشێت ڕەوشەکە ئاسایی ببێتەوە. وەلێ دەشڵێت درێژەکێشانی ئەم بنبەستییە و قوڵبوونەوەی قەیرانەکە لەوانەیە کاریگەرییەکی نێگەتیڤانەی هەبێ بەسەر ئەمریکاوە وەک گەورە ڕێبەری سیاسی و ئابووری لە جیهاندا. بەڵێن ساڵح، بەشی کوردی دەنگی ئەمریکا. Serokwezîrê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan soza xwe ya berî deh salan bi cih anî û pakêt yan pakêca rîforman ragihand û got ew ê welatî beref demokrasiyetê bibe. Ji Kurdan re ku pakêca Erdoganî azadiyê dide bikarînana zimanê Kurdî li xwendingehên taybet lê Kurd dixwazin fêrkirina zarokên wan li xwendingehên dewletê bi zimanê Kurdî be. Pakêca Erdoganî gelek bend in, lê ya herî sirincrakêş ew e hilanîna bendkirinê ye li ser eba û destmala serê xaniman li cihên hikûmetê. Çunku dijberên vê pêngavê dibêjin ev e ne demokratîkirina welatî ye belku îslamîkirina Tirkiya ye. Serokwezîrê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan gote perlemanî, demekî dirêj e ev guhortin hatine paşxistin. Canlar yakan. Gençlerimize, onların anne babalarına. لەگەڵ گۆرینی رێنمایەکان سەبارەت بە دەرکەوتنی کارمەندان، قەدەغەکردنێکی ئازاربەخش لابرا و قۆناغێکی تاریک بەسەرچوو. بەڵام دووبارە دەیڵێمەوە ئێمە ئیمتیاز بە کەس نادەین، بەڵام دان بە مافی ئەو کەسانە دەنێین کە چەند ساڵێکە لێی بێبەشن. Bir inanç hakkını. Pirsên girêdayî Kurdan, naverokê çendîn xalên pakêca reforman e, lê babetekî hestiyar, bendkirina li ser destmala serê jinan e. Ew bendkar vedigerte destpêka damezrandina dewleta Tirkiyê berî 900 salan. Vêna Tirkiyê dabeşkirina di nêvbera piştevanên sîstema sekûler û oldarên li wan sala geşe dikin. Ew bendkirin egera hindê bû jimareka mezin a xaniman karê hikûmetê nekin. Lê xelkê sekûlerê Îstanbulê dibêjin hilanîna bendkirinê nîşanek e ku akp welatî berev ecendeka îslamî dibe. Hayır, hiç iyi bir şey değil. Çünkü yani. Ev e ne baş e, qet nakeve serê min karmendeka hikûmetê bi dersok. Ev e biryarek ne rast e û bi min qet ne pesend e. Yani hiç de tasvip etmiyorum. Ev e xema AKP'ê ye, partiya Erdoganî ya bi rehên îslamî ye ku ji sala 2002 ê were piraniya perlemanî dibe. Lê ji Kurdan re xema mezin mafên wa yên ferhengî û siyasî ne ku dibêjin pakêça Erdoganî derdê wan çareser nake. Herêz Xendan, Dengê Amerîka. Sedan hezar xelkê Sûrî piraniya wan Kurd in, ji şerên welatê xwe reviyane Herêma Kurdistana Iraqê. Gelek ji wan Di çadiran de yan jî di xaniyên axî de dijîn li dorûberên bajêrên herêmê û rewşa wan berev xirapiyê diçe digel nêzîkbûna zivistana dijwara herêmê. کات سەرلەبەیانییە و شوێن دەوروبەری شاری هەولێر پایتەختی هەرێمی کوردستانی عێراقە. ئایشێ پەنابەرێکی سووریاییە و خواردن بۆ چوار خێزان ئامادە دەکا کە پێکەوە لە خانوویەکی نیمچە تەواوبوودا دەژین و شوێنی تایبەتی خواردن ئامادەکردنی تیادا نییە، بۆیە لە خانوویەکی تری تەواونەبووی دراوسێدا خواردن ئامادە دەکا و دار و تەختە دەسووتێنێ بۆ نان دروستکردن. چونکە ئەم چوار خێزانە لە ئۆردوگای پەنابەراندا ناژین، بۆیە بە کۆمەکی خواردنی دراوسێکانیان دەژین. خانمێکی تریشیان خەریکی دروونی جلوبەرگە بۆ مناڵەکان. واللە ناس یعنی مو کتیر یعنی محتاجین یعنی اش. Hemî roja xarin bo me nahêt. Cara xarin bêt jî nan û kes katiye. Em bê parey ne, tinê me hindek cil û berg hene. دەزگای پەنابەرانی سەر بە نەتەوە یەکگرتووەکان دەڵێت، تەنها لە دوو مانگی ڕابردوودا نزیکەی 36,000 پەنابەری سووریایی چوونەتە هەرێمی کوردستانی عێراقەوە و بەمەش ژمارەی پەنابەران گەیشتووەتە بەلانی کەم 220,000 کەس و زۆربەشیان کوردن. سەرۆکی نوێنەرانی UNHCR دەڵێ نیگەرانی هەیە چونکە سەرماوسۆڵەی وەرزی زستان زۆر قورس دەبێ بەسەر ژیان و گوزەرانی پەنابەرانەوە. Mud will be a reality. I mean, I think we should accept that. Rewşa penaberan xirab dibitin, derdê wan giran dibit. Jiyana di nav qir û heriyê de bi taybet eve sir û serma têtin. Xwarin kêm e yan nebûna serşoyan eve rewşa wan xirabtir lê diket. لەو لای ئەو شوێنەی ئایشەی لێ دەژی، ئەحمەد لەگەڵ خێزانەکەیدا لە خانوویەکی فەرامۆشکراودایە. بەهۆی بوژاندنەوەی ئابووری لە هەولێر، ئەحمەد کرێکاری دەکا. بەر لە شەڕی ناوخۆی سووریا لە ڕێستۆرانتێک لە حەڵەب کاری دەکرد، پاش ئەوەی یەکێک لە کچەکانی دەمرێ، پەنای بردووە بۆ هەرێمی کوردستان. حسينا عليها الصبح يعني انا وامها. Li demê bombarankirinê ez li bazar bûm nanî bikirrim, kiça min nexweş keft. Rengê xwe berda. Min gihand nexweşxanê lê kes nebû çareser biket, ew mir. دەشڵێت دەخوازێ بگەڕێتەوە بۆ زێدی خۆی، بەڵام کاتێ ڕەوشی وڵاتەکەی پارێزراو دەبێ بۆ خێزانەکەی. بۆ ئەحمەد و ئایشێ، پەنابردنەبەر هەرێمی کوردستانی عێراق خێزانەکانیانی پاراستووە لە چەکەکانی شەڕ، بەڵام هەروا دێ و نزیکبوونەوە لە وەرزی زستان وەها دەکا لە سەرماوسۆڵەدا ژیان بەسەر بەرن و جێ بمێنن. بەڵێن ساڵح، بەشی کوردی دەنگی ئەمریکا. Belê bîneran dîtina van dîmena ji kampên penaberan dilê her kesî bi xem dike. Mixabin xelkê bêguneh û xelkê bêdesthilat derdê wisa dikişîne ji ber siyasetên xirabên rejîman. Kurdên Herêma Kurdistana Iraqê jî ew derd dîtiye. Lê bi saya tenahî û rewşa abûriya geşekirî gelek ji wan Kurdên penaberî welatên dorûber bûne û li Ewropa agincî bûne niha vedigerine ve. Lê gelo hikûmeta herêmê amade ye ji vegerandina wan re? Me ev pisyar arasteyê Doktor Hêja Sindî kir li demê seredaneke wî ji bo Amerîka. Ez dibêjim em ê li ser rêka rast bo dirustkirina û peydakirina wan delîva bo xelkê ku xelkê me, xelkê Kurdistanê ku bişênin li welatê xwe bin û geşepêdanê berdewam bin di prosa geşepêdanê de jî. Delîveya karî jimare yek e ku ew kesên ziviritin ew piştrast bitin ku wextê vegerte Kurdistanê yê karek bi dest bikevit, karek hêja bi dest bikevitin û tişt bimînit û pê bijîtin. Dewlet yanî ezmûnê heyn, ezmûna Îsraîlê heye, ezmûna Lubnanê heye, ezmûna Efrîqyayê heye heqîqeten ezmûna dewletê erebî nêzîkê heyn wekî Urdunê û xeyrî wê û ezmûnê pêşkeftî ne û serkeftî ne. Wekî ez agedar hindek pêngavê baş yê hatîn havêtinê li Herêma Kurdistanê ku berev policy ya ku siyasetekê biçîn û pitir înstîtûtkirina vegerandina xelkê da ne bi şêweyekê tenha kesûkî bit yanî ez te tniyasim tu min tniyasî çawa dê êm û belkî tûşî hindek astenga bin û hindek bi zivrin çikî haletê hosayê çê bîn. Belê doktor bi taybet jî ew xelkên ku her welatek, Kurdistan yek ji wan e helbet, bes her welatekî dî xelkê wê ji ber egerên şera derketîn û rewşa wan aram bitin û xelkê wan vedigerê teve Pitiriya wan pêwîstî wan kesa heye ewên xwedan pîşe, taybetmend. Li Kurdistanê heta çend dê îmkana hindê heye ew xelke bê û jiyaneka ku piştrast bitin jiyana wî dê parastî bitin. Ew jî kar e, kar e heta fêrxwazî ye. Yanî min vekolînek hebî li ser vî babetî li 2011 û nûke jî ez berdewam tê de çikî Samana miroyî babetekê gelek giring e ez gel ser şûl dikim û li zankoyê jî ez ez vê babetê dibêjim. Gelek xelk hinde ca eger egerê nezivrandinê hebîn di warê xwendinê de yanî biçîkê wana zarokê wana nedizanîn dê li kêrê deynin dê çawa xwînin hinde ca hindekê heyn fêrî tebîetekê dî bîn fêrî karê bîn bi şêwazek dî ew yasayet îdara şûlî dikit û û te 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 diparêzit wekî karmend li wê evê te hemî pêdaçûnek pê divêt bê te kirinê û dê ê te kirinê li van heyama ez dibînim li Kurdistanê dê berev baştir çit. Pêtiviya wesa çê bitin? Wicûdarên çê bitin? Kurdistanê pêtivî bi çi kesan heye? Doktora, endazyara? Tu zanî hinde biwarê te heyn, meselen biwarê teknolojî ew jî pêtivî ye. Bes hinde ca meriv dê şêt biwarê teknolojî dê şêt yanî pir ket bi xelkekê dî heke hat û me nebit nûke. Belê hinde biwarê te heyn biwarê yasayê bo nimûne, biwarê rêvebirinê. Ev biwarê henê xelkek pêdivêt ku. Bizanit Kurdistan yanî mêjûwa wê çawa ne û em çawa digehiştîn vêre û pêtiviyêt wê çi ne. Mirovekê biyanî bar nekin bişêt vî tiştî bike. Mumkin e konseptekê an çemkek, têgehekê bîntin bo me bes neguncit li gel me. Li vêrê lema xudanê welatî bi xwe we heke têgehiştineka baş û xwandinek jî hebit û zanyariyek û pîşeyek hebit ji derve jî û ezmûnek hebit wan her du kextê têkel kir dê çêt bûyî bar de. Barê yasayê, barê rêvebirinê, barê saxlemiyê bo nimûne, barê fêrkirinê nik min jî gelek giring e heke hindek bên yanî pêtiviye xelkek ezmûnekê bînit taybet belê ew ezmûn heke hat û pêtivî zanan zanînê bit derbarey keltûr û konteksta ya xwe karûbarên navxweyî di nav Kurdistanê de hingê dîtina min de ew giringî deşte tu wê de. Hindek barê te heyîn wekî min gotî sirf pure teknîkî ye. Mumkin e tu bi şeyî heke te kêmasî hebit nûke di mawê kurtxayen de tu bi şeyî pirr kî yan tijî kî bi hindek mirovê di biyanî belê hindek barê te heyîn nayêt yanî belê pêtiviyê yê me bit bi xwe bit. Doktor gelek gelek spas. Zor spas pê xweşhal im ser çavêt min spas. Hêşta em di behsê penaber û penaberiyê de ne. Li Amerîka tevî girtina pişkeka karên hikûmeta federalî û tevî ku Kongresê Amerîkî mijûlî vedîtina çareseriyekê bû ji aloziyên aborî û diraviyên welatî re, hezaran penaber û piştevanên wan xwepêşandanek rêxist li pêş Kongresê Amerîkî û ji civata nûneran xwestin qanûna rîformên penaberiyê li Amerîka pesend bike heta tirsa vegerandinê li ser milyonên penaberên ne qanûnî û qaçax nemîne. Bi sedan kes beşdarî xwepêşandana li jêr durişmê Meşa Serbilindî û Rêzgirtinê bûn li Parka Niştîmanî li Washington û daxwaz ji rêberên komariyên civata nêneran kir qanûna penaberiyê pesend bikin da ku wergirtina destûra mana qanûnî û hevwelatîbûnê bi sanahî bit. Çunkî her kesî lêre malbat heye. Ew li vir kar dikin. Weka her kesî wan azadî divêt û bêyî tirsa derxistinê kar bikin. Piraniya endamên Komarî li Civata Nêneran li dijî reformên berfireh in di qanûna penaberiyê de. Xwepêşandan di Parka Niştîmanî re derbas bû, tevî girtina wê ji ber daxistina pişkeka karên hikûmetê. Karbidestên Parka Niştîmanî got, Rê ji xwenîşandanê re hebû, çunku ew maf parastî ye li jêr qanûna azadiya derbirîna bîr û baweran. Em hatin vê derê ji bo diyarkirina piştevaniyê li wan kesên bê belgenameyên qanûnî yên mana Amerîka, li wan malbatên ji ber qanûnên penaberiyê wêran bûyîn. Bring the support to everybody. Polîsan nêzîkî 200 kes girtin ji ber karên nedestûrdayî li demê xwînşadanê. Qanûna hatî pesendkirin ji aliyê civata senatoran ve ya li jêr kontrola demokratan û Koşka Spî piştevanî lê kirî, milyarên dolaran terxan kirine ji bo parastina sinûran û her wisa dana nasnama hevwelatîbûnê ji bo wan penaberên 13 sala li Amerîka ne. Lê civata nêneran li jêr kontrola komariyan biryar li ser nedaye. لە بەرژەوەندی ئاسایشی نیشتیمانی ئەمریکایە، لە بەرژەوەندی ئابووری نیشتیمانی ئەمریکایە و لەگەڵ مێژووی وڵاتەکەمان کە وڵاتی پەنابەرانە، دەگونجێ لە ئەنجومەنی نوێنەران دەنگی لەسەر بدەین. بۆیە ئەبێت لە ئیستادا دەنگ بدەین لەسەر ڕیفۆرمێکی گشتگیر بۆ یاسای پەنابەران. Li gora binyatê Pew'yê rawergirtina li Amerîka bi ji 11 milyon û 500 hezar penaberên neqanûnî li Amerîka dijîn. Tevaya wan ji welatên Amerîka Latîn in. Fexriya Doskî, Dengê Amerîka. Belê temaşevanên hêja, Pertokxana Niştîmaniya Ostriya Nemsa li bajarê Graz Êvariyek rêxist ji bo morkirina pertûkxana romannivîsa Nemsawî Ingeborg Maria Ortîna ya bi navê Bedel Revo Bazek ji Kurdistanê. Erê ji ber çî vê pertûkxana niştîmanî ya vî welatê Nemsa ev pertûk hilbijart? Berî em werin stodiyê bi Skypeê em digel hozanvan, nivîskar û wergêr Bedel Revo axiftin. Ez wê pertûkê nazanim ke ew pertûkê hatiye çêkirin li ser Bedel Revoy, bes ez dibînim eve tête rêzgirtin bo edebê kurdî, rêzgirtin bo rewşenbîriya kurdî, rêzgirtin bo kurdîniyê bi xwe hema. Çimkî ew pertûk çîroka du bajêra ye, çîroka du şaristaniya ye, çîroka du welata ye. Lewma ez bi çavekê mezin ez seh dikeme wê rêzlênanê. Rêzlênan welatê te şiklek e û li welatekê biyanî tu xwe pişêy xwe ferz dikey nîveka miletekî de, nîveka xelkê biyanî de û li pertûkxaneka niştîmanî û li dezgeheka mezin bo te êvariyekê bidanin û komeka xelkî bêt ez bînim ev serferazî ye bo me hemiya hema. Belê kak Bedel ez hîvîdar im her serkeftîkî serkeftî bî bel lê min dixwest bizanim ew xanima romannivîs Ortne çi kes e? Xelkê Nemsaya romannivîs e, hozanvan e, bo bara pitir bo biçîka edebê biçîka tiştat nivîsît. Nivîsreka zîreke li vêrê li welatê Nemsa hozanê tu yê tatîne wergêran bo gelek zimanên biyanî û her çend dem hozanê tu yê diveguhazîne ser zimanê erebî û zimanê kurdî. Xuda ya bi çalak e û ya bi bizav ew nivîse. Belê. Baş e, vîdeoyê me dîtin li ahenge him ya îmzakirina kitêbê ku cenabê we dikir him jî ya helbestxwendinê ku helbestvanekî bi zimanê elmanî helbestê te dixwendin. Min dixwest behs bikim ew amadebû çi kes bûn, ew xelkê beşdar di çalakiyê de çi kes bûn û ez heş min ve min çi kurd li wê rê nedîtin. Ê rast dibêjî. Ew mêvanê li wê rê amade bûyn, bara pitir nivîser bûn, rojnamevan bûn, siyasetmedar bûn, piştî parêzgayê bajêrê me li vê rê nînerek şîna xwe hinardibû, partên siyasî bûn û sebaret Kurd de bi tenê Rizgar Xoşnaw hatibû bo zanîn daweteka fermî me bo sefîrê Iraqê hinard, daweteka fermî me bo Nînerê hikûmeta Kurdî hinard bes mixabin xwe bersiva me jî neda û bo zanîn ev e evro nameke ji serokê dewleta Nemsa ji serokê dewleta Nemsa bo nivîsera nivîserê Ortneya hinartî û pîrozbahiya wê diket bo vê pertokê. Mixabin ku em hind Carekê jî di televîzyoneka kurdî de me got ku em xem xemê ji dahênerê xwe, xemê ji xelkê xwe nabeyn ev ê li Ewropa. Her çende min bo televîzyona jî got bo, me bo gelek ciha got bo bes ya ji xwe ye. Belê. Ez dizanim bajarê Tulê bajarê Graz bajarê rewşenbîrî yê Ewropa bû li sala 2003 lê rewşenbîrên Ewropî Di wî bajêrî heta çendê weşiya wan bide naskirin û heta çendê ew agehdarî ferheng û torê kurdî bin bi rêka we. Ev bajêre rast e bajêrê duwê ye bes bi rastî gelek cara min ê gotî li ber sîngê Vienna Traustêt bi hemî di qada rewşenbîriyê de di qada hunerî de me gelek festîvalê di sînemeyê diheyn me gelek festîvalên hozanê diheyn yê di rewşenbîriyê diheyn bajêrekê pir bi zaf û xurt e. Li vêrê dimînî li ser min bi xwe ka ez çend şêm xwe bigehîme vî miletî. Ev e 22 sal e ez li vî welatî dijîm. Li vî welatî û li vî bajêrî min gelek pêwendiyê çakiyê diheyn, gelek pêwendiyê hêz û yê diheyn digel nivîserê divêrê û ev e li ser min dimînî ku wek balyozekê Kurd, ez balyozê rast e ne balyozekê fermî me bes ez balyozê miletê xwe me, ez balyozê gelê xwe me, ez balyozê rewşenbîriya xelkê xwe me, hejarê xwe me, ka çawa dê vî miletî dê ez qane kem ku îman bi welatê me hebît, bi Kurdistanê hebît. Ev kesên hatîne ştî, hatîne wê êvariyê bara pitir ew niyasêt min bûn, hevalêt min bûn, yê Nemsawî viya bizanin tiştekî ji Kurdistanê bizanin. Nik min ev e ez dibînim pêngavê gelek pisengin, gelekê baş in ku mirov çiyê di xelkî qane ke di doza miletê xwe û bi xelkê xwe. Belê rêzdar Bedel Revo, nivîskar, helbestvan, wergêr, em gelek gelek spasiya te dikeyn. Spas, spas. Bîneran li vî demê salê Akademiya Melikiya Swêdê dest bi eşkerekirina navên wergirên xelatê Nobel dike. Ew akademî dahêneran di jimareka warên zanistî û ferhengî de xelat dike ji bo karên wan di xizmeta mirovaniyê de. Nivîskara Kenedî Alissa Munro xelatê ev sal yê ferheng û wêjeyî wergirt ji bo berhemê wê bi taybet di nivîsîna kurteçîroka Hevçerx de. Xanim Munro ya 82 salî sêzdemîn xanime Nobelê wergirtin piştî ragihandina biryara Komîteya Nobelê jî wê got ew hîvî diketin ev xelat bibe handan heta xelk giringiya kurteçîrokan bizanitin. Xelatê Nobelê warê derman û pizîşkî gehişte sê nojdar û lêvekolan, James Rothman û Randy Schekman yên Amerîkî, Thomas Südhof yê Elmanî. Ji bo karê wan di vedîtina sîstemekê veguhastinê de di xaneyên laşê mirovî de. Ew sîstem dikare pişkeka piçûka xaneyê veguhêze cihek guncay li demekî rast û dirust. Diyar e vedîtina wan dê alîkariya têgehiştina çend nexweşiyan jî bike. Xelatê Nobelê Kîmyayê gehişte sê zanayên Emerîkî Martin Karplus, Michael Levitt û Arih Warshel ji bo karê wan di pêşxistina nimûneyên gelek layenên sîstemê kîmyayî aloz de. Ev vedîtin alîkariya pêşxistina dirustkirina dermana diketin. Û berî em behsê kaxeza seddolariya nuh bikeyn û hêşta me peyamê dana xelatê Nobel ji bîr nekirî, me xwest vê pisyarê ji temaşevanên xwe bikîn, Gelo ji kengî were xelatê Nobel yê bi navê kardarê navdarê Swîdî Alfred Nobel ve tê dan? Ji sala 1895 ê were, 1901 ê were yan 1921 ê? Gelek hizra xwe neke Eger tu bersiva rast nezanî temaşevanê nêja xwe bigire heta piştî vî peyamê kurt sebaret dirustkirina seddolariyê nuh. Wezareta Xezîneya Emrîkî wêneyê seddolariyê nuh nîşan dide. Zêdebarî pêtiviya bazarên cîhanê ji bo vî dolarê nuh ew hewlek e ji bo jinavbirina tevaya bizavên wan kesên parê sexte dirust dikin. Karbidestên Amerîkî dibêjin ev kaxeza sed dolarî bi taybetî hatiye dirustkirin bo rêgirtinê li şêweyên gelek pêşketiyên dirustkirina dolarê sexte. Sed dolarê nû hinek reng lê hatine lê zêdekirin lê her wêneyê rêberê şoreşa Amerîkî ya berî 200 salan Benjamin Franklin li ser e û sed dolariyê kevn jî wê her li nav bazaran bimîne. Belê niha em dîsa vegerin çîroka Nobel û sala ku cara yekê xelatê Nobel lê hatiye dan. Li sala 1895, 1901 yan 1921. Bersiva rast bijara duê ye, cara yekê xelatê Nobel hatî dan li sala 1901 bû. Li wê salê xelatên fîzya, kîmya, pizîşk û dermana ferheng û aştiyê hatin dan. Lê wesiyeta zanayê Swîdî û lêvekol Alfred Nobel ku li ser navê wî ev xelat hatiye danan ji bo damezrandina vî xelatî û vê dezgehê li sala 1895 ê bû. Alfred Nobel dînamît vedît û ji ber ku ew kerestê wî vedîtî hate bikarînan di dirustkirina çekan de û bû egera kuştina jimara û bêjimarên mirovan, wî xwest karekî ji bo xizmeta mirovaniyê bike. Ji sala 1901 ê were heta sala 2012 par 555 xelat dan hatine dan û 865 kes û dezgeha ew xelat wergirtine. Tevaya van xelatan li Swîdê tên dan bi tenê xelatê Nobelê Aştiyê li Oslo, Nerwîcê tête dan. Bînerên hêja hûn dikarin vê bernamê û çendîn bername û raportên vîdyoyê û galeriyên wêneyan hevpeyvîn û babetên dî li ser malperên Dengî Amerîka yan Dengê Amerîka temaşe bikin. Facebookê bernamê Kurd Connection e, emaila me jî kurdconnection at voa news dot com. Heta heftiya bê Dexîlê Şemo û tevaya stafê bernamê lihevgandina Kurdan hîvya xweşî û şadiyê ji we re dikin.